دگەل گەرم بوونا کەمپێنên هەڵبژارتنا li Tirkiya karbidestên payebildin desthilatdar dibêjin ku hilbijartin hewla derbeke siyasiya Rojavayê li dijî Tirkiya û daxwaza guhartina sistemê serokatiyê jî ew bi xwe jî derbek diye. Çima ev ragihandin li vî demî tên dan û kîvan ragihandinan dide hevkar Ozdem Sakin ha li stûdyo bi me re û pêdaçûnê bibe ser van ragihandinan da kiriye. Ozdem kîvan gotina dibêje û çima? به هر دو داخویانی گرین کو تنی یانزده روزمایه جهل بجارتنین ترکیه را داخل یک وزیر نافخواه یه ترکیه سلیمان سویل دروج بری دابو کو هل بجارتنین چارده گلانه هولا سیاسی یا جب پیشگیریا ولاتین روجاوا دیجی ترکیه دو شویجی سر شورمند سروک اردوغان مهمت uçun کجه siyaseta hukuki berpirse got ku daxwaza opozisyonê ku guhertina sistema seroktiye dijî serxebûn û serfiraziya Tirkiyeyê. Mabesçiye dexil dibêje ku ji ber û çim got ku ji ber ku di sistema parlamentoyê de biryar bi nîqaşkirin û bi hevgirtina tevahiya kabine têgirtin lê di sistema seroktiyê de dexil wekî tu jî zanî yek kes desthilatdare bi xwe va biryara kare zûtir bide. Şêwirmendê Erdogan jî balê dikişîne ku ev sistema ji bo pêşketina Tirkiye sistemek baştir e ku biryara zûtir bide û zûtir teke meriyetê. Lê daxwaza opozisyonê hewlek darbeyê ye wî jî wisa wekî wezîrê navxwe bi nav kir û got ku divê ji bo evlehî û aramiya Tirkiye sistema serokkomariyê were neguhere. Navê guhartin Kemal Kılıçdaroğlu jî gotiye ku li deh rojên dawiyên hilbijartina yani deh rojan berî hilbijartinan wê karên xirab bên encamdan. Wî çi belge heye çima ew wesa dibêje? Bi rastî divê derbarê de gelek wî hûrgulî neda li ser vîya lê îros saetek berê alîkarê wî pres konferansek li darxist û got ku gelek agahî di destê me de hene ku bi taybet jî wezîrê navxwe Süleyman Soylu yekniyek tîmek cuda dijî lijneya hilbijartinan ava kiriyenin di nav wezarata xwe de û dixwaze bi sistemên kompîterê software dibêjin bi îngilîzî wana hilbijartina bişopîne û dibe ku encamên hilbijartina biguherîne. Wê wekî tu jî dizanî ev îdayek giran e û cidiyek girîng tê. Wisa xwe ya dike ku dexil em her ku nêzî hilbijartinan bibin va deh rojên dawî de ew ê nîqaşên ser evlehiya sandoqan û ev îdayên opozisyonê û hikûmetê zêdetir û tuntir bibe. Gelek çi tiştê wasa çê dibin li Amerîka jî tiştê wasa bû medî hilbijartina Trump digel Biden dema ku Biden birî li welatên cîhanê jî gelek layanên ku wasa diyar dikin ku bu numune serketina wan nemisogire van iddia dikin. Ev wesa tê şîrovekirin li Tirkiye yani. Berê min yani bi rastî te xalek gelek girîng destnîşan kir gelek nivîskar îro li Tirkiye dibêjin ku ev sistema ku li hilbijartinên Amerîkayê de hatine birkaranîn karbidestên îdayê ev lê karbidestên Erdogan jî de hewil û amadekariyê dane ku destwerdanek wisa li Tirkiye jî pêk were. Waslem gelkê spas. Gelek spas dixî.